Kurdî hîn dibim silav û rêz temaşevan hêja di derseke nû de di bernameyeke nû de em dîsa bi hev re ne. Belê temaşevan hêja di dersa bûyî de em li ser cînavên kesane û cînavên şanîdanê sekinî bûn. Em ê îro jî ji cînava vegerok berdewam bikin. Xwendevanê me jî bi eşq û şewq li benda me ne. Hûn çawa ne? Xêr hatin. Hûn çawa ne? Baş im Xwedê ji we razî be. Hûn jî baş in înşallah. Belê me got çi? Me got em li ser du cur cînava sekinîn, cînavên kesane û yê şanîdanê. Em ê îro jî ji cînava vegerok dewam bikin. Ev jî belkî cînaveke girîng e û di kurdî de baş zêde tê bikaranîn. Belê. Vegerok çi bû mamoste? Belê ez ji we re bêjim. Me got çi? Cînavên cînava vegerok. Yek ji ber ku yeke tenê em nabêjin cînavên, cînava vegerok. Vegerok belkî ji vegerandinê em fêm bikin. Pir Tirkî digere. dibêjin dönüşlü zamir. Dönüşlü zamir. Dönüşlülük zamiri an jî. Dönüşlü. Dönüşlülük zamiri dibêjin Tirkî. Kendi. Belê. Dönüşlük zamiri di Kurdî de em dibêjin çi? Cînava vegerok. Di Kurdî de cînava vegerok yeke tenê ye. Di kurdî de cînava vegerok çi ye? Peyva xwe. Belê. Di kurdî de cînava vegerok peyva xwe ye. Tenê peyveke xwe. Ev em karin bêjin ji di her cihî de tê bikaranîn. Yanî di cihê yek hijmar de, yê pirhijmar de, ji bo kesê mê, zayendê mê û nêr, ji bo hemiya jî Peyva xwe tê bikaranîn. Mînak. Ji bo mînak em dibêjin çi? Mesela ez xwe baş nas dikim. Belê. Ez xwe baş nas dikim. Li vê derê ku kirde yanî özne kîjan be, kîjan şexs be, kîjan cînav be, cînava vegerok ji bedêla wê tê bikaranîn. Yanî di maneya wê de. Yanî di evna kîjan bê ev jî Ji bo wê tê bikaranîn. Belkî piçikî kirpandinê an jî qewînkirinê jî di peyvê de nîşan dike. Mesela me got çi? Ez xwe baş nas dikim. Di kurdî de kerem ke tê Mo karê bê xwe baş nas dikim. Ku tu bêjê xwe baş nas dikim jî dîsa ez im yanî. Erê ez bi kar naniye lê dîsa ji bo kesê xwe şexsî yekem em tê bikaranîn. Yani ku tu bê xwe baş nas dikim dîsa ji ber ku dikim heye yanî ez xwe baş nas dikim dîsa em karin bi Tirkî de jî curek heye mesela ben kendim gittim. E ew na cuda ye. Em ê em ê werin wê di wê dem cuda dibêjin. Mesela li wê derê dibêje çi? Ez bi xwe çûm. Li wê derê bi daçek kare tê bikaranîn. Yanî bi tê pêşiya wê. Lê li vê derê bi nîne tenê bi vî şeklê. Em ê werin ser wê derê jî înşallah. Belê me got çi? Ez xwe baş nas dikim. Di kurdî de em vî şeklî nabêjin. Ez Ez baş nas dikim em nabêjin. Ev na xelet e. Em dibêjin çi? Ez xwe baş nas dikim. Mesela em nabêjin tu tu baş nas dikî. Em dibêjin çi? Tu xwe baş nas baş nas dikî. Belê. Tu tu xwe baş nas dikî. Dikî. Belê. Yani li vê derê xwe ji bo ez, li vê derê jî xwe ji bo tu, ji bo te hatiye bikar anîn. Vêna em divê em zanibin. Mesela ew ew bi bavê xwe re hat. Piştî xeyê çi heye? Waw heye. Ev ne girîng e. Ew bi bavê xwe re hat. Ez dixwazim çikî ser vê bisekinim. Xwe, X û W û E bi vî şeklî tê nivîsandin û em karin bêjin di tîpên erebî de jî bi vî şeklî tê nivîsandin. Wextê ku bi erebî jî tê weke me got demeke dirêj di kurdî de ev tîpê latîn ê erebî hatine bikaranîn. Li vê dirê X û W têne cem hevdu lê W bi rengekî eşkere nayê telafûzkirin, piçekî grover tê gotin. Yanî piçekî kêmekî tê. Na em nabêjin xwe, em bêjin xwe. Yanî li hinek herême ev xweşik nayê bikaranîn. Mesela dibêje ew û bavê xe çûn. Xe. Ne xe ye. Xe bi vî şeklî tê nivîsandin. Lê belê ya telafûza rasttir ya xweştir ev e. Xwe. Yani ev jî di kurdî de heye, belkî di gelek ziman de ev tabîr, ev telafûz nîne. Xwe. Zimanê Fransizî de jî heye. E, kelîmê ku mesela xwe û we têne cem hevdu jî di kurdî de gelek in. Weke çi? Xwarin. Weke xwarin. Xwendekar. Weke xwendin. Weke xwê. Xwê. Xwîşk. Weke xwişk. Weke Xwîn. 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 Bi vî rengî em karin bêjin gelek kelîme. Em nabêjin xîn, em nabêjin xendin, em nabêjin xê, em nabêjin xarin, bêjin xwarin, Xwarin. xwendin, xwişk. Yani ev ne girîng e, bêna baş zanibin. Em jê bir. Belê me got çi? Me got ew bi bavê xwe re hat. Yani li vê dirê manayê çi ye? Em nabêjin ew bi bavê ew re hat. Ev xelet e. Bêjin ew bi bavê xwe re. Li vê dirê xwe kî ye? Ew e. Ew e. Ew e. Yani ji bedêla ew xwe tê bikaranîn. Yani em du cara ew bikar nayînin di hevoka xwe de. Yan jî em bêjin çi? Tu ji xwe bawer î. Tu ji xwe bawer î. Tirkî mana vê çi ye? Sen kendinden Sen emin kendinden misin? emin misin? Sen kendinden emin, emin misin? Ya da kendine güveniyor musun? Tu ji xwe bawer î. Re. Rê kêm e, rê nivîsen. Tu ji xwe bawer î gelo? Ez ji xwe bawer im. Ez ji xwe Bawer. Bawer im. Belê. Yani ez ji ez bawer im nabêjin, ez ji xwe bawer im. Yani ev çawa dibê li ez vedigerê, li vê derê jî li te, li tu divegerê. Tu ji xwe bawer î. Wekî din, hûn dixwazin mînakekê bidin weke van? Ez ji xwe gelek hez dikim. Ez ji xwe gelek Ez ji xwe gelekî hez dikim. E. Belê ez ji ez hez dikim em nabêjin ez ji xwe hez dikim. Li piçekî ji hinekê dî jî hez bike. Li vê derê yani ji xwe hezkirin çi ye? Ji bo mînak zêde erê. Ez an heneka dikim. Yani yek ku zêde qedir dine xwe, zêde em bêjin li xwe dinerin, em ji dibêjin fila kes pir ji xwe hez dike. Ne? Em ji xwe hez dikin. Ev ne jî heye. Belê wekî dî em karin bêjin çi? Wî Wî kêr li teliya xwe xist. Xwe xist. Xist. Belê, wî kêr li teliya xwe xist. Li vê derê wî kîjan cînav e? Cînav e kesane ye, Kesane. şexsî ye, ya Nêr. tawandiye Tawandiye. û ya nêr e. Ne ro? Û ya yekem e. Yani yekijmar. Belê me got çi? Wî kêr li teliya xwe li teliya kê xistiye wî? Li Li teliya wî xistiye yani ne wilo? Yani li vê derê yê ku telî teliya wî êşiyayê û kêr lê xistî eynî kes e. Belê. Belê. Yani li vê derê me got çi? Wî li teliya xwe xistiye. Ev xwe ji bo kesê wî. Wî. Bo wê cînavê hatiye bikar anîn. Mesela dibê min bi xwe Min bi xwe her tişt zanîbû. Min bi xwe her tişt zanîbû. An jî dizanîbû. Her dik jî têne bikaranîn. Cana jî di kurdî de qertafa dema niha di dikeve. Mesela ez dizanim, cana dibêjin ez zanim. Ez zanim. Erê. Min dizanîbû, em karin bêjin min zanîbû an jî Min dizanîbû ferq nake her dik jî têne gotin. Min bi xwe her tişt zanîbû li vê derê çawa ye li vê derê kirpandin heye yanî qewînkirin jilandin heye. Yani li vê derê ku tu bibêjê min her tişt zanîbû maneya xwe didê. Yani li vê derê maneya vê hevokê gelekî eşkere ye. Gelekî zelal e. Yani em jê fêm dikin. Min her tişt zanîbû. Yanî çekî ku min zanîbû nebû. Lê belê bi xwe, bi peyva bi xwe em maneya wê çêtir dijdînin, em qewîn dikin. Tirk, di kurdiyê dibêjin vir kirpandin. Yanî bi tirkî dibêjin çi kirpandin? Kırpmak. Kirpan, na, ne wî maneye. Çikî wê maneyê nîşan dide lê belê kirpandin di kurdî de tê mana vurgu. Tirkî de dibêjin vurgu. Erê pekiştirme vurgu. Bi kurdî dibêjin kirpandin an jî jidandin. Belê. Li vê derê peyva bi xwe maneya jidandinê dixê. Tirkî jî dibêjin çi? Dibê ben kendim biliyordum. Yani ben biliyordum û ben kendim biliyordum eynî ye. Di kurdî de jî bi vî şeklî tê gotin. Min bi xwe her tişt zanîbû. Divê em bala xwe bidine bi xwe. Bi xwe çawa were nivîsandin? Bi xwe. Xwe bi heve binivîsinê bê çi? Daçek jî heye. Bi xwe. Li vê de daçek heye. Dibêje bi xwe. Yani xwarinê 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 bixwe. Tê maneya xwarinê bê, lê tevlî hev nebe. Belê. Min bi xwe her tişt dizanîbû. Belê, an jî dibêjin çi? Wî bi xwe kuştiye. Belê li vê derê çi mane daye? Kî dixwaze bibêje? Tirkî? Na na Kurdî jî bi Tirkî. Yani mana vê çi ye li vê derê bi xwe maneyeke çawa daye peyvê? Kendi kendisine yapmış. Kendi kendine yapmış. Na. İnkar etmemiş. Öldürmüş. Kî kuştiye? Bi xwe kuştiye yani kendisini. Na. O Başka birini. Başka birini O başka birini kendisi. Yekî dî kuştiye. Ku wî got ku me got bana. Wî wî xwe kuştiye tê maneya ku weke te gotî întîhar kiriye. Wî şexsê xwe kuştiye. Ev ne vê nezanibin. Wî kuştiye. Kuştiye kî kuştiye? Xwe kuştiye. Yani berê bi xwe kuştiye. Fişekê daye serê xwe. Erê. Lê ku tu bêje wî bi xwe kuştiye yani li vê derê qewînkirin. Wî kê kuştiye? Wî kuştiye. Yani kujer kirde ev e. Wî ye. Şexsê sêyem yê yekhijmar. Yê mêr. Xutê ku te got bi xwe ev çekî ji dijdînê maneya wê. Yani çawa kuştiye? Ne bi alîkariya kesekî. A jî ne bi bi wesayîte bi em bêjin bi wesayitekê an jî em bêjin bi hineke dî bi alîkariya hineke dî bi destê hineke dî na. Ne daye kuştin bi şexsê xwe ev îş kiriye. Yani maneya wê ev e bi xwe. Ne ku şexsê xwe kuştiye hineke dî kuştine lê şexsen îş kiriye. Tê tê wê manê. Belê. Ez dixwazim hûn jî mînakek dua bidin bi vî şeklî xwe bila nav peyvê de hebe. Yani cînava vegerok bikar bînin. Ne bîra. Kerem. Ew bi xwe çûye. Ew bi xwe çûye. Ew bi xwe çûye. Belê, yani bi şexsê xwe çûye ne Yani ew çûye bi şexsê xwe ne tikesî bîre kerem ke. Min xwe nas kir. Min xwe nas kir. Min xwe nas kir. Yani heta îro te xwe nas nedikir. Te ji nû xwe nas kir. Belê, li vê derê û li vê derê maneya we neeynî ye, vê nezanibin. Li vê derê vî şexsî dîsa şexsê xwe nas kiriye. Yani maneya xwe min e. Yani min îdî em nabêjin min min nas kir, min xwe nas kir. Û li vê derê me got maneya wê dijdînê yani kirpandin li vê derê heye. Ez karim bêjim di kurdî de li hinek herêma ez navê herêma nabêjim dana xeydin xwe piçekî belkî xelet bi kar tînin yanî ji ji kurdiya standart cuda bi kar tînin çawa bi kar tînin dibêjin mesela dibêjin çi dibê birayê xwe hat birayê xwe birayê min birayê xwe hat Belê. Li vê derê dibêjin hat. Kî hatiye? Birayê xwe. Ê lê belê li vê derê ji ber ku cînaveke dî nîne em nizanin xwe eydê kî ye. Erê. Yani lê maneya ku ew bi kar tînin dibê yanî birayê wî hat. Ku vê derê bibêjin birayê wî hat wê rastir çêbibe. Yani birayê kê hatiye? Birayê wî. Yê wî şexsî hatiye. Kîjan şexsî? Şexsê yekem. Yê yek hijmar. Yê tewandî cînava kesane ne wilo. Birayê wî hatiye yan jî birayê wî hat an jî ku şexs hebe em karin bêjin. Mesela çi? Mesela em bêjin Birayê min hat ew jî çi nabe mamoste? Belê tu bêje birayê min hat pirsgirêk nîne. Dûr de pirsgirêk nîne. Lê ku te xwe bi kar anî lazim e ku cînavek hebe ku pêva yan jî şexs navek hebe. Mesela em bêjin çi? Em bêjin Elî û birayê xwe hatin. Elî û birayê xwe hatin. Li vê derê kî hatiye? Elî. Elî hatiye. Ew. Ha ji ber ku Elî heye, ji ber ku kirdeyeke me heye, navekî me heye, êdî em zanin xwe jî bi kîjanî ve girêdaye. Yani ev bira êdî birayê kê ye? Birayê Elî ye. Yani ez karim bêjim ev Ev îfade, ev telafûzkirin ji ya dî rasttir e. Mesela dibêje zilamek hat, dibê navê xwe çi bû? Mesela dibê zilamek hatiye. Zilamek hatiye. Dibêje navê xwe çi bû? Navê xwe çi bû? Ku bibêjin navê wî çi bû, wê rasttir bê. Yani bi tena serê xwe navê xwe em nizanin ew xwe ji bedêla kê ye. Vê ne zanibin. Di vir de pirsgirêk nîne. We fêm kir. Belê. Em ê derbasî cînaveke dî bibin. Cînava qertafî. Qertaf bê niha jî me behs kiribû dibe belkî qertaf ek. Ek tirkî dibêjin. Qertaf ek. Pêvek jî dibêjin, qertaf jî dibêjin. Lê belê ji bo rêziman bêhtir em qertaf Piranî ev tê gotin. Piranî qertaf tê gotin. Pêvek jî ji bo hinek tiştê dî. Yani ew ku pêve pişte pêve têne kirin, em ji wan re dibêjin pêvek. Belê cînava qertafî çi ye? Ev di cihê kesê sêyemîn de tê bikaranîn. Çend kes hene di şexsan de? Sê ne. Yek ez im, Yek tu yî, yek jî ew ê naxuye, ew ê ne li vir e. Sê kes in. Yek em in, yek hûn in, yek jî wan, ew ê dûr. Belê. Ev ji dêla kesê yek sêyemîn tê bikaranîn. Çawa ye? Mesela em dibêjin min pirtûk da wî. Belê. Li vê dirê qertaf cînav kîjan heye? Min heye. Ya kesane. Pirtûk da. Li vê derê lêker kîjan e? Lêker. Da na. Da. Da. Da li vê derê lêker e. Çi ye da? Eslê xwe Pirtûk da. Em bêjin dan vermek. Ne wilo? Dan standin. Erê, vermek. Dan. Lê li vê derê ji ber ku di Di dema borî de li gor şexsê sêyemîn hatiye bikaranîn, li ser qertaf em karin bêjin nînin. Ne, di şeklê kokê dê hesab bike. Min pirtûk da wî, li vê dirê jî me got ev cî nabe û li vê dirê jî ev cî nabe. Wî kîjan kes e? Kesê sêyemîn e. Yê sêyemîn. Yê sêyemîn. Êdî ji bedêla vê em carna em ji ber belkî ku em zû daxivin ji ber ku pratîkê em vêna bi hev ve dikin. Em nabêjin min ev Min pirtûk dawî. Em dibêjin min pirtûk dayê. Dayê. Min pirtûk dayê yanî min da wî. Mamosta em hokarê halo bêje ev da wî wê yanî ji bo yê nêr û mê. Ev her dik ji bo her dika jî ne wî tenê. Wê jî bê eynî ye. Yanî ne illeh wî dibe ku wê jî bê. Ferq nake. Mesela dibêje çi dibe here pirtûkê bide Eyşê. Dibê min dayê. Yanî min da Eyşê. Min da wî şexsî. Yan jî pirtûkê bide Osman. Dibê min pirtûk dayê. Yanî ne hewce ez bêjim min pirtûk da Osman an jî min pirtûk da wî. Em kurtî em kurd dikin em bêjin min pirtûk dayê. Belê. Belê. Wekî din mînakeke dî. Mesela dibêje çi? Dibê min gotê. Min gotê. Got söyledim. Min jê re got. Lê min gotê yani min ji wî re got. An jî min gotiye li herêma Torê Botan çêtir dibe min gotiye. Yani li vê derê yê jî dîsa dikeve navbera vê de. Lê min gotiye. Yan jî dibêje çi? Dibê bêjê. Bêjê an jî bêjiyê. Bêjê jî tê gotin. Belkî ev ne zêde nayê bikaranîn. Lê bêjê tê gotin. Mesela dibêjê çi? Dibê ez ê bêjimê. Ez ê bêjimê. Çi mana vê? Ez ê bêjime wî. Ez ê bêjime wî. Ez ê bêjime wê an jî. Ez ê bêjimê. Yan jî ha tu karî vê jî bêjî. Ez ê jê re bêjim. Ev jî çeşîdek e, ev jî em karin bêjin rêyeke îfade ye. Lê ev kurtkirin e. Yani me kurt kiriye, me ew şexsê sêyem me lêkerê ve girêdaye. Ez ê bêjimê, yanî ez ê ji wî kesî re bêjim. Ez ê bêjime wî kesî, ez ê bêjime wê kesê. Han jî kîjan ji wa bê. Yan jî ez hatimê. Ez Ez hatime. Çi mana wê? Ez hatime wî. Ne ez hatime wî. An jî ez hatime wê. Yani, yani te dibêje yani filan kes nasekine. Dibe ev ez hatime. Yani ez werim lê bixim. Ne o lîste. Yani nav Kurdan zêde zêde tê gotin. Ji ber ku zêde şer û qirên çêdibe. Dibêje ez hatime. Ez ê werim ez ê lê bixim. Ne ez hatime ne ku ez tême cemê. Yani ez ê lê bixim. Ne maneya wê mecazî jî ew e. Dirî ku yek tiştekî dike tiştekî xirab em dibêjin va ez hatime te. Ez hatime te. Tirkî dibê ez sana geldim tu manayê nîne. Lê di Kurdî de maneyeke wê mecazî heye. Belê. We fêm kir ev ne? Belê. Belê mamoste. Pirsgirêk nîne? Ne. Belê wextê me jî xilas bû. Înşallah di dersa bê de em ê ji vê derê berdewam bikin. Cînavên berbihevîn hene. Em ê ji vê derê dewam bikin. Belê temaşevanê hêja îro jî em hatine dawiya dersa kurdî, dawiya bernameya kurdî hîn dibim. Di dersa bê de înşallah di bernameya pêşiya me de em ê ji vê derê berdewam bikin. Heta wê demê bimênin xêr û xweşiyê de niha bi xatirê we.